Belê temaşevan hêja li ser mijara helmeta girtina ciwanên Kurd li bajarê Hesekê ji aliyê çekdarên berevaniya nîştîmanî ya bi ser rejîma Esed ve bo ku em zanyariyan bêhtir werbigirin derbarî vê yekê em hazê berê xwe bidin mêvanê xwe Berzan Silêman endamê Desteya Şêwermendiya Enekesê ji bajarê Hesekê wê li gel me bibe li gel min ê niha dema te baş be. Dem baş ji ark û karbendê ark û temaşevanê ark. Serçave, Mamoste Berzan doh çekdarên Berevaniya Nîştîmanî ya bi ser rejîma Esed ve dest bi helmeteke girtina ciwanên Kurd li bajarê Hesekê kirin. Em dixwazin bizanibin hîn ew helmet berdewam e yan na û rewş li bajarê Hesekê çawa ye? Bi rastî bajarê Hesekê û bi taybet jî kesên sivîl tê de bûne qurbaniyê milmilaniyê di nav grûpên çekdar de. Pêr ji roja pêr de du tirimbêl yê berevaniya niştîmanî ji çek û sîlah bûn. Xuya dikir ji bajarê Qamişlo dihat li ser rêbenda Sebax ya ku çekdarê PYD'ê îro kontrol kirine di bin destê wan de yî. Ew her du tirimbêl desteser kirin. Piştî wê berevaniya niştîmanî çekdarên wê ya êrîşî taxa Neşwa kirin bi şev. Taxa Neşwa pirê nişteciyê wê ereb in, malên kurda tê de hebûn. Di van bûyerek çêbûn pirê wê derketin jê. Çend malê kurd ku tê de hebûn bi rengekî hovane ew kesê sivîl ji nav ciyê wan derxistin û birin. A dinî rojê do derbasî bajar bûn jêr dibin sûka mobayla ji wê derê jî sê van dije xort kirin li ser nasnamê yanî bes nas dikirin evaya kurd e ew dibirin. Îro ev hilmetaya îro roja îro tune bû lê ev karê bi vî rengî bi rastî buhayê wê qelenê wê ya kesê sivîl datîne. Bajarê Hesekê ji her wextekî wextekî ev karehatê dibe, dibe qurbanî di nav milmilaniyê çekdarên PYD'ê û berevaniya niştîmanî de. Baş e mamoste Berzan, ta niha çend ciwan hatin girtin ji doh ve wekû em dizanin doh bi dest helmeta xwe girt kirin û hejmarek ciwan girtin. Li gor zanyariyên we çend kes çend ciwan hatine girtin navên wan li cem we hen ya na? Li gor zanyarê me li nêzîkî 25, 26 ciwana heta hatî girtin. Evana jî wê bibin wek rehîne miqabil her du tirimbêlê ê çekan ê PYD'ê desteser kirine û wê bibin rehîne li hember wana. Hetanî PYD wan çek û teqemeniyê wan nediwan, ev ciwan jî wê di bin îşkencê de bin. Hêjayî gotinê ez dixwazim veya jî bêjim yanî yek îro Berevaniya Niştîmanî îstîlam kirî li bajarê Hesekê jêr dibin Ebdulqadir Hemo. Ebdulqadir Hemo jî bi rastî wek mucrimekî tê naskirin yanî bavê xwe kuşt ew wî kesî, ew wî kesî hevjîna xwe ji ji tabqê siya, ji qata siya avêt erdê û ew kuşt. Yanî kesekî mucrim e bi rastî û kesin welatî û sivîl îro gava dikevin nav destê mucrimekî wek viya di bi rastî cihê qeleqê yî. Baş e mamoste Berzan, min ha pirsa xwe got zê careke din dubare bikim. Navê wan welatiyên Kurd yên ku hatin girtin li bajarê Hesekê tu nav li cem we tune ne bê ev ciwan yan ev welatî hatin girtin navê wan çi ne û temenên wan çiqas heye û li kwî derê nin, rewşa wan çawa ye? Hazir li cem min tune yî lê nav li mekteba me yî îlam ya bajarê Hesekê nav hene. Belê. Hejmara wan wek min got ji 25 heya 26 kesa yî. Lê nav ana hazir li cem tune li mekteba me yî îlam de gelek nav ji wana hatine nivîsandin, hatine tomarkirin. Tu zanyarî li cem we tune bên ha li kwî derê nin, di kîjan zindanê de nin, rewşa wan çawa ye? Tu agahî li cem we heye? Wek me got ew merakizê ê ê Dîfaa Wetenî ê Muqenaîna di bajarê Hesekê de merakizê wana hene li bajêr jî û hene jî li taxa Neşwa û Xwêran. Ev ciwanana li wan merakizan de ne wek wek êsîr. Rewşa wana bi rengekî rastûxwe em nizanin çî lê wek me gava dijî got yanî kesekî wek evî kesî Abdulqadir Hemo yek duru cem ya bi rastî. Bi selametî venagere, îşkence pir heye. Weke carên berê jî dîsa ciwanên me girtin, yek ji wana nivîskar bû. Gava derket em çûn cewî bi rastî ew gelekî êşandibûn û nîşanê ê ê lêxistinê, lêxistina pir dijwar jî li ser canê wî ya xuya bû. Baş e mamoste Berzan, di nerîna te de armanca wê ji vê helmetê çi ye? Çi dixwaze bigihîne diriya vê helmetê re rejîma Esed? Ew armanca wan bêhtir ji koçbûnê yanî tiştê di bajar de mayî kurdêk mane nisba gedaketî bi rastî dixwazin ji her demekê û demekê tiştekî vî rengî bikin ji bo yek mayî jî derkevin û nişteciyê ereb îro ketin desta dewsa kurda de bi rengekî berfireh tişt Kurdêk mayî jî dixwazin ku ew jî derkevin bi rastî armanca sereke jê koçbûn e, ev tewetur û ev qeleqak çê dikin yanî wê şerekî çêkin li rokê rûdanekî a dinî rojê wê li hevdû bên, qelenê wê kî datînin qelen welatî datînin, pirê pakrewana êk dikevin kesên sivîl in welatî ne, her tiştekî bi vî rengî çê dibe wê malin jî bar kin jê. Armanc jê bêhtir koçbûn û valabûna bajar ji Kurda ye. Baş e mamosta hûn wekû ENKSê we beramberî vê hilmetê çi kir û yan jî hûn ê çi bikin? Wek ENKSê yanî karê me ji destpêkê jî karekî siyasî ye em dirûwê van meselana disekinin lê wek ENKSê em dibînin ku çareserkirina a a herî pêşî yek yekrêziya Kurda ye. Gava gi Kurd Em yek bin gava gi hevalê me yê tev demê destê xwe têxin destê me de û em yek bin rê ji xwe ber li pêşiya van meselena gişa disekinin. Lê gava hevalê me yê PYD û tevdemê li ser a xwe bin û li ser tekaliya desthilatdariyê bin weke ku ew dixwazin, weke ku ew dibînin nakeve xizmeta berjewendiya kurdayetiyê de, nakeve xizmeta berjewendiya Meşrû'ê netewî de bi rastî heta gi hal ev hal be wê ev kiryarana jî berdewam bin. Ême wek ENKSê em dibînin çara herî sereke ku yekrêziya Kurda ye û bi taybet jî di orta her du hêza de ENKSê û Tevdem. Belê, gelek spas ji bo Mamoste Berzan Silêman, endamê Desteya Şêwermendiya ENKSê ji Hesekê tu li gel me bû gelek spas. Piştî ku doh çekdarên PYD'ê neh ciwanên ji hoza Xêrikan di dema ku li dergehê Sêmalkayê sînorî kar dikirin girtin. Sê ji wan ciwanan birin ji bo leşkeriya neçarî û yên din jî di zindanên PYD'ê de ne. Xucehiya Dêrikê ya ENKS'ê jî wî karî şermezar dike. Li devera Koçerat ya bi ser Dêrikê ve wek ku hemû deverên din yên Rojavayê Kurdistanê berdewam rastî helmetên girtina ciwanan tên bi buhaneyên cuda cuda. Piştî ku doh çekdarên PYD'ê neh ciwan ji hoza Xêrika di dema ku li dergehê Sêmalkayê yê sînorî kar dikirin girtin, sê ji wan ciwanan birin ji bo leşkeriya neçarî û yê din di zindanên PYD'ê de ne. Çavkaniyekê ji gundê Şirikê li gundewarê Dêrikê doh ji Arkê re ragihandibû ku çekdarên PYD'ê neh ciwanên gundên wan bi hinceta leşkeriya neçarî girtin û navê wan ciwanan ev in, Cedean, Nayif, Hadî û Bessam û Faris û Nadir û Siwar Zêdîn û Miyeser Feyad û Cidê'e Bakîr. Çekdarên PYD'ê êrîşî wan ciwanan kiribûn û hewla girtina wan kiribûn ji bo leşkeriya neçarî. Lê wan ciwanan qebûl nekirin lewma şer û pevçûnên devkî di navbera her du aliyan de derkete. Û piştre esayîşa PYD'ê ya li dergehê Sêmalkayê ew her neh ciwan girtibûn û sê ji wan birin ji bo leşkeriya neçarî û yê din veguhestin zindanên xwe. Elî Brahîm, serokê xwecihîya Dêrikê ya ENKS'ê girtina wan ciwanan ji aliyê çekdarên PYD'ê ve şermezar dike û dibêje ev kiryar xizmeta doza kurdî nake. Em wek Encûmena Wetenî Kurdî Em kara karê bi vî şiklî karê ferdî em şermerzar dikin û em dibînin ev karê ha ti xizmeta qediya kurdî miletê kurd nakin. Yekrêziya tevgera siyasî û yekrêziya miletê me. Îbrahîm her wiha serbar kir ku ev kiryarên wisa dihêle ku Rojavayê Kurdistanê ji ciwanan vala bibe. Ev dihêlê ku Kurdistana Sûrî ji genca vale bibe, xel birevin ji vê karê heye Kurdistan vale dimîne. Vî şiklê he, vî şiklê ku PYD dike û mudahema û girtina xorta dike, em şermezar dikin, em dibînin ev kar şaş e. Hoza Xêrika li ser çar gundan têne belavkirin û hemû alîgir û endamên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyeyê ne û beriya niha jî di roja 23 Çileya sala 2015 an de gundekî wan rastî dûrpêç û pişkinînê ji aliyê çekdarên PYD ve hate. Lê tevî wê yekê jî welatiyên bajêr rijd in li ser rêbaza xwe. Çekdarên grûpên Îslamî gundê Çelemeyê bi serê devera Cendêrsê ve topbaran kirin. Hate ragihandin ku çekdarên grûpên Îslamî gundê Çelemeyê bi ser devera Cendêrsê li gundewarê bajarê Efrînê topbaran kirin ku di encamê de gelek ziyanên madî hatine rûdan. Jayê gotinê ku ji berî du rojan jî heman gund bi pênc topên hawinê armanc kirin ku di encam de ziyanên madî ketibûn. Çekdarên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD belavker û hilgirên Ala Kurdistanê li devera Efrînê serbest berdan. Ofîsa Ragihandinê ya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya li devera Efrînê daxuyaniyek belav kir û tê de ragihand ku çekdarên PYD li devera Efrînê her du endamên Encûmena Herêmî ya Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya Hilgir û balavkerên Ala Kurdistanê di merasîmên bixakispartina hunermend Bavê Selah Serbest Xelîl û Nezîr Bereket serbest berdan. Her wiha Partî Demokratî Kurdistan Sûriya pîrozbahî li cemawer û milet kirin bi azadkirina her du endamên xwe û daxwaz ji PYD kirin ku hemû hevalên wan Îzzet Kurdî û Îdrîs Elo û Ehmed Sîno serbest berdin û doseya girtina siyasiyan bigirin û zindanên xwe spî bikin û dest bi kiryarên xwe yên ne berpirsane berdin û girtina ciwanan ji bo leşkeriya neçarî de berdewam nebin û vegerin karê ku dikeve berjewendiya miletê Kurd li gor bingehên Kurdayetî. Birîndarekî teqîna Qamişlo ku bi giranî birîndar bû jiyana xwe ji dest da û dê li zêdî wî bi xakê were spartin. Welatiyê bi navê Mihemed Seîd Brahîm yê temen 55 salî yê ku di 27 meha borî li taxa Xirbî li bajarê Qamişlo jiyana xwe ji dest da. Li gor agahiyan ku Mihemed Seîd û di encama giraniya birîna wî di nexweşxaneyê de jiyana xwe ji dest da û wê li gundê wî Hîmo bi xakê were spartin. Di 27 meha borî û di encama teqîna kemyoneke bombekirî ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve nêzîkî 60 welatiyan jiyana xwe ji dest da, her wiha nêzîkî 170 welatiyên din birîndar bûn û mal û avahiyên wê taxê hatin rûxandin. Ji ber gurbûna şerê Minbicê çekdarên PYD ciwanên ciwanan ji bo leşkeriya neçarî digirin û perwerde nakin û berî û berê wan didin beriyên herî pêş yên şer û bi sedema lawaziya zanîna wan ya leşkerî ew ciwan di beriyên şer de jiyana xwe ji dest didin. Ev e zêdetirî mehek û nîv e şer û pevçûn di navbera çekdarên DAIŞ û hêza ku nav li xwe dike Sûriyeya Demokratîk li bajarê Minbic û gundewarê wê berdewam e. Ku ta niha bi dehan ciwanên Kurd yên ku bi zora çekê ji aliyê çekdarên PYD'ê ve tevlî şer bûyîn di wan şeran de jiyana xwe ji dest dane. Li gor çalakvanên meydanî li Rojavayê Kurdistanê ku ji ber gurbûna şerê Minbicê çekdarên PYD'ê ciwanên ji ber leşkeriya neçarî girtîn perwerde nake û berê wan didin beriyên herî pêş yên şer û bi sedema lawaziya zanîna wan ya leşkerî ew ciwan di beriyên şer de jiyana xwe ji dest didin. Kawa Ehmed Silêman, Kurê bajarê Amûdê Rojavayê Kurdistanê bû. Berî demekî û di hilmetekî li ser bajarê Amûdê de çekdarên PYD Kawa û hejmareke ciwanên din bi zora çekê tevlî refên xwe kirin bi hênceta yasaya leşkeriya neçarî. Çekdarên PYD Kawa tevlî şerên bajarê Minbic kirin û piştî çend rojan cenazaya wî wekû gelek hevalên wî gihişt malbata wî ji bo ku li goristana şehîdan bi xakê were spartin lê malbata wî ew yek red kiribûn û cenazeya wî li girê Şermola bi xakê spartibûn. Ji alîkî din ve çavkaniyekî ji bajarê Qamişlo ji ARK'ê re ragihand ku rojane cenazeya ciwanên Kurd yên ku li Minbic şer dikin digihin bajarên Rojavayê Kurdistanê û piraniya wan kesên ku bi zora çekê tevlî refên çekdarên PYD'ê bûne. Her li gor wê çavkaniyê ku ta niha zêdetirî 150 ciwanên Kurd li Minbic jiyana xwe ji dest dane û piraniya wan ji ber kêmbûna ezmûna wan ya leşkerî û kêmbûna çek û teqemeniyê di destê wan de, her wiha ji ber kêmbûna alîkariyên xwarinê jiyana xwe ji dest didin. Li gor çalakvanên meydaniyên Rojavayê Kurdistanê ku gelek ziyanên canî di nava refên çekdarên PYD'ê de bi sedema şerê li Minbic derketiye. Lewma. Di navbera her dem û demekî de dest bi hilmetên girtina ciwanan ji bo leşkeriya neçarî dikin ta wan tevlî şerê Minbic bikin. 25,000 selikên xwarinê di riya pira esmanî de ji Şama paytext gehişte bajarê Qamişlo. Li gorî jêderên bi ser rejîmê ve ragihandin ku doh êvarî balafireke nû ji alîkariyên hawarçûnê ji aliyê Programa Xwarinê ya Cîhanî hatiye pêşkêşkirin, ji Şama paytext gehişte balafirxaneya Qamişlo di riya pireke esmanî de. Heman jêderan dane diyarkirin ku ji destpêka meha Tîrmehê û tanha alîkariyên xwarinê û yên pizîşkî yên ku gehiştine balafirxaneya Qamişlo gehiştiye zêdetirî 25,000 selikên xwarinê û yên pizîşkî û biryar e ew alîkarî bigihêje 30,000 selikî li jêr nifşa yekem ji alîkariyan. Ji aliyê xwe ve Programa Xwarinê ya Cîhanî beriya demekê ragihandibû ku ew ê alîkariyên mirovî bişînin bajarê Hesekê di riya pira esmanî di navbera Qamişlo û Şamê de. Encumena Xwecehî ya Encumena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê, Xwecehiya Şehîd Nasreddîn berheke civîneke normal li dar xistin. Ew civîn bi xuleke bêdeng li ser canê şehîdên pirsa Kurdî hate destpêkirin û piştre beşdarbûyan xembariya xwe derbarî teqîna terorîstî ya li bajarê Qamişlo pêş çend rojan rû da derbirandin, her wiha helmeta sêdardanê ya ku rejîma Îranê derheqê çalakvanên Kurd de şermezar kirin. Piştre naveroka civîna borî hate xwendin û çalakiyên di navbera her du civînan de hate nirxandin, rewşa rêxistinî û siyasî ya Encûmena Xwecehî hate gengeşekirin û hejmareke biryar hatin standin. Di dawiya wê civînê de desteyek serokatî ya nû hate sazkirin ku Mihemed Şerîf Berhik weke serok û her yek ji Ebdilezîz Mişo û Xanim Mir'î wekû du cîgir hatin pêkanîn û destxweşî li karê desteya serokatî ya borî hate kirin û beşdarbûyan tekezkirin li ser pêşdeçûnê ji bo pêkanîna hêviyên miletê Kurd di jiyaneke azad û mir de. Roja Înê 12 vê mehê Encûmena Nîştîmaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê dicive û di civînê de wê demê lidarxistina kongirê çaremîn yê encûmenê her wiha wê mîkanîzm û rêjeya her yek ji kesên serbixwe û jin û ciwan di kongirê wan de wê werin diyarkirin. Biryara roja Înabê li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê bicive û tê de roj û şêwe û mîkanîzma beşdarî û hilbijartinan ya kongirê çaremîn yê encûmenê bê diyarkirin. Husam Emîn, endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ji ARKê re ragihand ku roja Înê dozdehê vê mehê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê dicive û di civînê de wê demê lidarxistina kongirê çaremîn yê encûmenê her wiha wê mîkanîzm û rêjeya her yek ji kesên serbixwe, jin, ciwan, di kongir de werin destnîşankirin. Ji aliyekî din ve û li gor daxuyaniyên endam û serkirdeyên Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ku kongirê wan wê vê carê jî li bajarê Qamişlo were lidarxistin û pêşniyarên ku hatibûn kirin ku wê li cihne din were lidarxistin hatin redkirin. Di kongirê çaremîn yê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê ku piştî çar rojên din dem û cihê wê tê diyarkirin wê serokê wê jî were guhertin û bi gotina çavdêrên siyasî ku vê carê serokê ENKSê wê ji bara Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya be. Li ser vê yekê jî Mihsin Tahir endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Navborî ji ARKê re ragihand ku di kongirê ENKSê de wê serokê wê were hilbijartin ku endamên kongirê wê dengê xwe ji bo kesê ku ew dixwazin bidin. Mihsin Tahir herwiha ji ARKê re ew gotinên ku hatibûn belavkirin ku PDK Sûriya dixwaze ew berbijêrê partî be ji bo serokatiya ENKSê red kir û got, Berbijêrê wan ji bo serokatiya ENKSê Siûd El Mella Sekreterê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ye. Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriya piştî destpêka şoreşa Sûrî hatiye avakirin ku daxwaza.